جا خاپاندنên li ser eşyan gava ku meriv diçe danûstandinê kirên û firotinê. Îdî wê di nav etîketan de lazim e ku agahiyên rast û durist hebin. Lewra tiştê wekî team lezzet û bi kêf û aroma wê nê nivîsandin. Lewra carnan bêjin ku meriv tîbe birçîbe yan jî her meriv çabe psîkolojiya miriva ji bo tesîr û bandor lê neke. û her wiha em ê hinekî bi hûrgilî bala xwe bidin serveyekê hevalê me Henîfe Aslannas ev nûçe çêkiriye. Êdîl ser etîketên xwerekan wê peyvên wekî lezzet, kêf û bi aroma neyên nivîsandin. Welatî êdî wê li ser etîketan agahiyên rast bibînin. Markeyên ku li ser etîketan tiştên nerast binivîsînin wê ciza bixwin. Hûn hatin marketê û we xweste hûn sosa ava firingiya bistînin. Li ser erketê wî jî tê nivîsandin ku di teama sosa ava firingiyan da. Lê belê we baş bala xwe daye ku we dîte ku ev sosa ava firingiya nîne bixwe ava firingiya yanî salçe ye. Ji bo etîketên nerast endî tedbîrên nû dikevin rewacê. Wezareta Çand û Daristanê ji bo van etîketên nerast tevdîrên nû xistin rewacê. Êdî wê divî warîtê standardek hebe. Etîketên ku welatiyan dixapînin wê bên qedexe girin. veya denetlemiş ne ki em çi dixwin nebelî nexwiyayî. Tu wexta etîket xwendinawê tu pê zanibe tu çi dixwe tu wêya fehm dike. Bi vê sepanî xelk wê derbarê xwerekan de bêhtir wêrê agahdar kirin. Dêje E305 E305 çi ye em nizanin. Yani em millet olarak nizanin. Gava yekî xwend döndüre etîketa wê de çi heyî çi tu neyî fehm nekir çi dixwe nebelî. Xebatên li ser etîketan hatin temam kirin. Biryar wê piştî ku di rojnameya fermî de werê weşandin bikeve rewacê. Markeyên ku li gorî biryarê heret nekin wê ciza bixwin.